Li bajarê Vienna paytexta Nemsa sêyemîn kongreya xwendekar û akademîsyenên Kurd hat lidarxistin. Di kongreyê de 55 xwendekar û akademîsyenên Kurdan beşdar bûn. Beşdaran karên grûp û tîmên kongreyê di sala derbasbûyî de nirxandin. Her wiha planên kar ji bo şeş mehên sala nû pesend kirin. Selah Ferho nûnerê MSD'ê li Vienna ji Rûdawê re got, Projeya hevdîtinên xwendekaran projeyeke xwebexş e û nêzîkî 110 xwendekar û akademîsyenên Kurd li Nemsa endamên wê ne. Armanca sereke ji projeyê avakirina pêwendî û hevkariyê ye di navbera ciwanên Kurd de li diaspora. Munteha Ferho, rêvebera projeya Foruma Xwendekar û Akademîsyenên Kurd mîvana min e. Munteda Xan bi xêr hatî. Hez dikim Munteha, Munteha. Hez dikim destpêkê bizanibim Munteha, baş. Hez dikim destpêkê bizanibim karê we yê sereke çi ye weke akademîsyen û xwendekar? Destpêka bi rastî Dengê min tê? Dengê te baş tê. Tamam. Armanca me bi rastî ew a em ka xwendekar û xwendevanên Kurd hevgirtinek ji wa re çêbê ku li vê xerîbiyê bi rastî pişta hevdu bigirin. Yanî xwendin ne baş bikin û rojkê ji roja belkî Fêdekê li miletê xwe û welatê xwe jî bikin yanî va şehadatê xwe. Yanî gelek dibêjin xortê me li Ewropa zehmetî li pêşiya wa nînin belê zehmetî gelek li pêşiya wa hene. Xortê me yê têne vê dirê zehmetî di ziman de heye, di kultur de heye, sîstema xwendinê li vê derê ne weke li cem li Sûriya. Fa em dixwazin va zehmetiya ji pêşiya wa hilênin û bêhtir berê xortê xwe bidine xwendinê. Ev endamên we yan jî kesên ku li gel we kar dikin tenê ji Rojavayê Kurdistanê ne yan jî ji beşên din yên Kurdistanê jî hene? Ne hene ji Bakur hene, ji Başûrê Kurdistanê me re hene û bes em bi hijmara xwe ya mezin em Kurdê Rojava ne. Kurdê Rojava ne. Çi dixwînin piraniya kesên ku li cem we endam in? Te dît ev 111 xwendekar û akademiyê Kurd ji seranserê Nêmsa em vî projeyî de ne. Bi me re hene yê textoriyê dixwînin, bi me re hene hendesata dixwînin, bi me re hene yê bekelorya çêdikin, bi me re hene mecistêr dixwînin, doktora çêdikin. Yanî û her yekê di mecalê xwe de alîkar e. Yanî teqrîben karin ji hemû firûa û mecalatê xwendinê bi me re hene. Kî fînanse dike, kî temwîla karê we dike? Temwîla karê me em temwîla karê xwe dikin. Yanî em ka xwendekar temwîla me zat ya a. Rastî ew e yanî ew tu temwîla wilo nîne hew ser cuhdê me ye. Yanî em çi xibra me tecrûba me di xwendinê de heye û çawa em ê dine xeyrî xwe vê tecrûbê. Li Nemsa Kurdê me hêdî hêdî çalak dibin. Meselen kêfa min tê bi rastî berê li Almanya xwendekarê me çalak bûn. Lê ez dîmenên we dibînim hûn karekî baş dikin. Pêwendiyên we li gel xwendekar û akademisyenên din yên Kurd ku li welatên Ewropa dimînin hene? Rastî nahê ti ew têkiliyê me pevdû nîne, ew tewasul navbera me de nîne ji ber ku ev salek û Çend heyv hene bi rastî projeyê me em karibê ji me dest pê kiriye em karê xwe dikin. Em hê em hê ser avakirina vî karî em dişixulin. Yanî ev mu'temeratê her şeş heyva em levdû dirûnin ji seranserê nêmsa em xwendekar levdû dicivin. Em behsa karê xwe dikin em çawa karê xwe pêş bixin çi kêmayî hene. Belkî ême bi kêfa me tê yanî di rojê werê de em karibin tewasulek di navbera me û hemû xwendekarê li Ewropa jî çêbibê. Munteha min ev meraq kir xwest bizanibim bi rastî meselen gelek xwendevar xwendekarên ku nû têne Nemsa dixwazin li zanîngehe li unîversîtê bixwînin hûn dikarin ji wan re bibin alîkar? Destpêka karê me bi rastî destpêka em hatine Nêmsa me ev zehmetî dît. Yanî me xwest em bixwînin, em xwendinê xwe temam bikin. Me dît ev zehmetiya eva kultur û sîstema xwendinê ew li pêşiya û me kes li pêşiya xwe nedît ku alîkar bê bi me re, ku pişta me bigirê, ku rê naşî me bikî. Xuta me riya xwe dît û em derbasî zanîngehê bûn û me dît zehmetiya vê ca miletê vir ji me re nabê dost û heval. Em bi xwest em vê hevgirtinê çazin bixwin, em rê naşî wa bikin û em pişta wa bigirin heta ew jî riya xwe bibînin li vê derê. Çi zehmetiyên xwendekarên zanîngehê hene li Nemsa? Bêhtir çi astengî tên pêşiya wan? Zehmetî bi rastî yanî gelek jê malbatê wan e bi wa re ne. Yanî xortê me yê ji ber herbê bazdan te dît li vê derê malbatê wan e bi wa re ne. Tenê ne însan tenê nikarê jiyana xwe derbas bikê. Faxta mesela xwendinê tê, mesela tê nûka ziman, kultureke nû ya, welatekî nû ya, tu kesî li dora xwe nabînî gelek jê Bi riyê şaş de jî diçin bi rastî yanî gelek riyê şaş jî li va dera hene xortê me sal û çar sal û 5 sal ji emrê xwe winda dikin. Em dixwazin zû weke bê bên li ser riya xwendinê, riya şixul û heta niha şinga projeyê me bi dest pê kiriye 700 heta 1000 xort û keçên me yê Kurd me arîkariya wa kiriye, arîkariya fi'lî Me bware kiriye, bi riya civînê em çêdikin. Di wa civîna de her hevalê me behsa xwendinê xwe dikin, behsa tecrûba xwe dikin û rêna şîwa dikin û pirsê wa bi cih tênin. Grûpatê me yê WhatsAppê gelek hene, hevalê me her yekê di mecalatê xwe de arîkar. Mesela hevalê me yê textoriyê dixwînin, grûpekî wa heye, çi tlabê dixwazin textoriyê bixwînin, arîkar in bi wa re. Hevalê me yê bi. Tiştekî din ez pirs bikim. Ew xwendevanên meselen bekalorya xilas kirine li dervayî Nemsa ne, dixwazin bi riya Nemsa bixwînin meselen. Bi riya xwendinê ne weke penaber. Rast e. Gelek pirs ji me jî têne kirin û me çi weke dikarin bêjin yanî mixabin ebeden qubûlê nadin ji tlabê Sûriya re werin bi riya vîza xwendinê de werin bixwînin. Ev zehmetî bi rastî gelekî heye. Yanî ser hez jî dimênê. Bes şurûtê wê jî piçkî zehmet in. Divê teqrîba 13,000 euro di vengê de bi navê te hebê, divê enwaneke te li Nêmsa hebê, divê sefara qebûlê bidê te, divê A2 di zimanê Elmanî de bi ser hebê heta tu online di ser zanîngehekê li Nêmsa te bisecilênî û heta qebûl werê dûvre tu va ewraqê xwe tu bibê ji sefarê re. Û heta îdeya sefare qebûl dike ya qebûl nake û mixabin yanî hevalê min wa nas dikin yên bûne bi wa re arîkar heta gihane sefarê jî bes îda qebûl ji wa re nehat yanî sefare refid vîza wa refid. Gelekî spas û her demê hûn hemû xwendekarên me yên ku li Nemsa dimînin serkeftî bin. Munteha Ferho, Rêvebera Projeya Forma Xwendekar û.